Ehmed Oso me, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye me. Bi rastî rojek dîrokî bû ji bo Kurdê Sûrî bi tevahî û ji bo her çar perçeyê Kurdistanê. Cihê kêfxweşiyê bû, cihê şehnaziyê bû li cem hemû miletê me. Ge Kurd di vê derfeta hestiyar de karîbûn bi yek helwest, yek deng bigên vê van encama û vê rêkeftinê bi dawî bikin. Û em spasiya her kesê alîkar bû ge karîbûn ev kar bikirana û wek mesela vê piştdarî kirin. Em spasiya Serok Mesûd Barzanî dikin ge rolek wî giring hebû di vê di vê rêkeftinê de. Em spasiya Birêz Mezlûm Ebdê dikin û ev yekîtî here serî û em spasiya miletê xwe dikin ge wan jî karîbû dextek li partiyên li hêzên siyasî bikirana ge ev Rêkeftin bi serî bive û konfrans hat lidarxistin li bajarê Qamişlo. Bi rastî tişkî gelkî gelkî balkêş bû ji bo kurdê me û ji bo miletê me û ji bo doza me û ji bo pêşeroja me. Bi rastî ez li gor em dişopînin dibînin Rojhilata Navîn li li pêşiya guhertinî pir mezin û em dibînin wê rolek kurdî di van guhertina de hebe. Û em dibînin tehalfa diwelî û tekeziyê dikin dibê Kurd gerek mafê wan misoger be di di Sûrî de. Piştî ev kongir bi dawî bû û serkeftî bû, ew ê şandek Kurdî hevbeş bê avakirin. Li gorî ew bilegeha hatiye îmzekirin ji hemû aliyên siyasî û erênî bû. Wê li gorî vê bilegehê wê karibin berevaniyê di ber wê bikin li hemberî destelata Şamê û em wek mesela dibê moralê me gelkî bilind e û em bi hêvî ne wê mafê gelê Kurd vê carê ew ê cî bi cî bibe û wê rolek pir mezin ji Kurda re hebe di pêşeroja Sûrî de. Bi rastî yanî em nizanin em dibêjin ge Kurd ge xwe bidin ser hev û xwedî helwest bin û nêzîkî hev bin ev e bêtir wek hêza Sûrî bi tevahî xurt dibe. Em bi hêvî ne ge ev karê bûyî bi bingehek ji bo Sûrî bi tevahî. Tiştê ge bûyî tişkî wek mesela dibê Kurd nêzîkî hev bûne, yek helwest, yek deng, eveya xurtbûnekê, hêzekê didi Sûrî ji bo ge Sûrî li ser hev be û bêtir ge em karibin Sûriya bi tevahî di pêşerojê de bi rengekî bimeşînin ke miletê me bi tevahî di hundirê Sûriyê de xwedî maf bin û xwedî rol bin. Bi rastî ev daxuyaniya ji hikûmeta Sûrî derketî bi rastî cihê mixabiniyê ye. Gerek ev daxuyanî derneketibaye. Wan berova jî fêm kirin. Xwanê ew jî di bin dextekê de ne. Bêtir dexta Tirka belkî li ser wan heye, bêtir Îran nerazî ye, bêtir gelek dewlet nî hene naxwazin rolek Kurdî di pêşeroja Sûrî de çêbibe. Em bi hêvî ne ji vê helwestê vegerin û wek mesela dibe ev tiştê ge bûye tiştekî ji bo Sûriye bi tevahî ne ji bo miletê Kurd taybet yanî. Navê min Mesûcî Mihemed e, endamê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe rastî jî em vê lidarxistina vî konferansê netewî Kurdî Got 26ê vê mehê de hate lidarxistin. Em li tevahî gelê xwe li hemû kesên ku ji bo azadiyê tekoşîn kirin wan pîroz dikin, mubarek dikin. Yanî me got em tarîxa welatê xwe, tarîxa Kurdistanê jî vegerin rastî jî her tim li ser serî vî gelî Ji ber ku gelekî hatibû perçekirin, zulm, zordestî her tim hebû û ev zulma jî bi taybet piştî îtîfaqiyê ku çêbûn, em bêjin a Sykes-Picot yek jê ku welatê me meseln Kurdistan kir çar perçe di bin desthilatdariya çar dewletên mezin de hişt yanî û her wiha di van tarîxa ku derbasbûyî de bi deha bi seda mezerên ku çêbûn, em bêjin ji mezera Dêrsimê a gelê Zîlan, Enfal, Helebça, Şingalê, 73 fermanê serê gelê me hat kirin. Hez û her wiha li Rojhilat, em bêjin Rojava, Qamişlo, Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrînê û her wiha ev ji encamên ku dijmin welatî perçe kiribû ne çekîtiya wî çêbibe, her tim dihişt Kurd ji hev hez neke, li hemberî hev derkeve. Tabî şoreşa Rojavayê Kurdistanê yek ji berhemê ya derxistina vê konferansî bû. Ev jî em karin bêjin encamê tekoşîna a dehê sala a Rêberê Mirovahiyê bên birêz Rêber Abdullah Ocalan berhemê wî bû taybet piştî projeyê ku li pêş xistinê siyasî. Him di Bakur ji bo her çar aliyê Kurdistan ji bo tevahî Rojhilata Navîn berhemê wî bûn. Bi rastî tiştê ku yanî ev konferans 26 mehê hat lidarxistin, tiştê ku hat nîqaşkirin û rehetî li cim gelê me ku nerînekî siyasî çêbû. Hemû partiyên hazir bûn ê Rojava, em ê xelkê me ê partiyê me yê Bakur, ê Başûr, Rojhilat, xelkê me yê rêxistinê me yê dervî welat, em bêjin li Ewropa tevlê bûn. Her wiha hemû ji gelê me yê Kurd ê ku li tevayî ser erdnîgariya Sûriyê ew jî hinek ji wan tevlê bûn. Yanî nerînekî siyasî ku çawa Sûriyekî ne navendî, Sûriyekî ku mafê gelê Kurd destûra wî nehdi bê erînîkirin. Nû gelê Kurd wek cara yekemîn tarîxê de hemû Kurd hatin gel hev nerînekî siyasî rast dan ku em ji bo gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê em Sûriyekî ne navendî Sûriyekî demokrasîk dixwazin tê de mafê gelê Kurd tê bê erînîkirin. Ev gavekî tarîxî bû. Rastî jî yanî encamê nama ji vî konferansê hat derxistin rastî jî mesela ji bo hemû hêzên ê ku hene dinyê ê ku desthilatdariyê ser dinyê digîn him ji bo gelê me ji bo kesê ku li hemberî me jî ew dikirin. Nama me nû gelê me ji bo azadiyê meşa gelê me ji bo azadiyê wê kes nikare bi kelimê ji niha wa de jêr dînê ji ber ku Her tim berê ku me wan dadikir ser masê, her tim ji ber ku Kurd perçekirî bû, Kurd bê nerînekî siyasî bû. Vê carê nerînekî siyasî çêbû, tifaqekî Kurdî çêbû. Ji bo me gavekî pir muhim e, pir girîng e, pir pîroz e. Ji bo vê konferansê ji xwe şandeyekî wê çêbibe. Ema niha ku tesrîhatên ku çêdibin ji Rêveberiya Şamê nuh de, mesela hîna nerînekî derketî be. Nan dibê meselen Qesedê ew ji xwe Qesedê Qesedê wê rekeftina me li dar xistibû min pê kir yanî çawa behsa rêberiya xweser dike çawa behsa hikûmzadî çawa behsa federasyonekê dike ev ya tabî tim dixwazin çawa bêjin van hêzên desthilatdar li ser welatê me her tim Kurd wê bibin welatî wek me. Wek hevalê Mezlûm got em em Kurd in em ne Ereb in yanî mafê me yê netewî heye mafê me heye yanî ser vî esasî nerînekê werê nayê qebûlkirin. Ema piştî vê konferansê ku hat darxistin piştgiriya bi hemû dewletên dinyayê piştgiriya hemû miletê me hemû kesên azadîxwaz dextekî mezin wê çêbibe wê mecbûr in her tiştî qebûl bikin yanî. Ji ber bercewendiyê van hêzane îro di Kurda çêbûye û deyndarê Kurdan e. Kurda van çend salê taybet şoreşa Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê ku li hemberî dewleta xîlafetê DAIŞ'ê têk bir û dinya alemê hemû xilas kir jê îro hemû van dewletana dibêjin mesela em deyndarê Kurdan in. Ji ser vî esasî bira gelê me rehet be. Yanî hêvî her tim ji serkeftinê jî meztir e. Gelê me bira rehet be. Ji niha şûn de meşa vî gelî, mesîra vê gelî bin bi rastî jî felsefa Rêberê Mirovahiyê ji her wextê bêtir nêzîkî azadiyê û serkeftinê bûye. Niha em karin vê mizgîniyê bidin gelê xwe. Ji niha şûn de çûn de em nabê em bêjin binkeftin nema ji niha çûn de tenê serkeftin heye. Yanî îdin dem hatiye ku gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê bigihê azadiya xwe. Projeyên niha li tê li pêşxistin mentîqeyê ev ev jî em hêviya me mezin û hêvîdanê jî ku daxistina vîn konferansî bo ba Rojavayê Kurdistanê bibe bingehekî reîsî asasî ji bo lidarxistina kongrekê netewî Kurdî ser asta her çar perçeyê Kurdistanê ku rastî jî gelê me di van qonaxa dîrokî de di vê şensê ku hatî dan ji bo sedsalî Pêşeroja sedsalî karibe yekîtiya xwe çê bike û bi yek helwestî karibe em mafê gelê xwe misoger bikin û gelê xwe bigihîne azadiya wî.